ئەمینا 47 ساڵی دایکا 4 زارۆکانە. ئەو کۆچبەرێکە سەرێکانیەیە و نها li kampa serêkaniyê dijî. Bi dengekî têkçûyî lêbihêvî dibêje ku ev e çend salin ew li benda agahiyekê ne ku ew bi ewlehî vegerin bajar û gundên xwe. Em dixwazin hêro berî siba vegerin û rû bi me sala dar. Yani em li vir nizan ne cêmey. Yani her sal ji me re dibe hî sal hûn ê vegerin, sala dîn hûn ê vegerin, hî sal vegerin, sala dîn. Ala esas veger me em bû ku em vegerin. Yani niha millet emanê dixwaze, em emanetê dixwazin. Ji aliyê din ve Komîteya Koçberên Serêkaniyê dibêje ku piştî civînên wan bi hikûmeta veguhêz bi rêveberiya xweser û bi parêzgarê Hesekê re û her wiha piştî serdana wan a dawiya serêkaniyê hinek soz û hêvî hene ku veger nêzik e. Endamê komîteyê dibêje ku di gel van sozdanan de divê şertên vegerê jî bên emsogerkirin. Bi taybetî ku gelek xanî hatine talankirin an jî zirar dîtine û divê ev mijar were çareserkirin berî vegerê. بلش خب شيء هفديت نيمي داوي هم حكومتي رب محافظ رب ريفربريا خسر سوز دان ما اوي فجر هب بس حيانا او زمن نديار حياه كنجي مي كنجي فجر نخواني دفردا وقت كوميتاو ام دوز دكن جبو مرسله تعويضه خلكي كوشبري سري كاني شلون ما قلت انا ماني سر زمان طالان بون مالي وان خرابون افاد بيت لجناك شي بي اف خلكانا قش بين عوداندن. Di heman demê de partiyên di çarçoveya Encumena Niştimaniya Kurdiya Sûriyê enekesê de jî dest bi liv û tevgerên nû kirine. Fasla Yusuf endama Komîteya Rêveberiyê ya enekesê ku berî çend rojan serdana serêkaniyê kiribû dibêje ku ew li wir bi berpirsên hikûmeta veguhêz re civiyane. Bi taybet bi berpirsên rêveberî yê bajarê Serêkaniyê Abdallah Ceşan re. Wê diyar kir ku rewşa ewlehiyê li bajar baş e û şertên xizmetûzariyê jî baştir bûne. Her wiha got ku hewl didin di rojên nêzik de ofîseke encûmenê li wir vekin. Bi giştî rewşa bajêr ez rewşa wê ewlekariyê ez dibêjim li gor tevgera gogmetkolanê serêkaniyê dikir rewş aramê me tu grûpê çekdar hundirê bajar dinedîtin. Evahanê ev jî berpirsê deverê jî ji mergoyê serêkaniyê jî got yek grûpê çekdar hundirê bajarê serêkaniyê de nemane. Îro desthelata a hikûmeta Sûriyeyê. Koçberbûna gelê serêkaniyê di cotmeha sala 2019 de dest pê kir piştî operasyonên leşkerî yên li Herêmê. Ji wê demê ve hezarên malbata li kampên wekî serêkaniyê Waxûkanê bi şertên dijwar dijîn. Li gorî agahiyan hejmara giştî ya koçberan di van her du kampan de ji 30,000 kes zêdetir e û tenê li kampa serêkaniyê zêdetirî 16,000 kesî dijîn. Tevî van tevger û sozdanan ji bo gelek kesan wekî Emîna hêvî hîn bi şertan girêdayî ye, şertên ewlehiyê û jiyaneke birûmet. Emjed Kurdo, Dengê Amerîka, kampa serêkaniyê li Hesekê.